Berî DAIŞ bê, min li vê malê de ez û aîleta xwe mirtah, miteyîşîn, li vê malê de min mirtah bûn û piştî DAIŞ hatî, bû ferman, herîkî me bi cihekî de ma, xwedê meîşeteke xweş nema. Ê kuştîn kuştin, ê girtîn girtin. Ev zehmet bû. Xwedê çend hima zehmet bû. Hema çaxê qîçekê biben, çaxê jinekê biben, çaxê yekî bikujin na bi zehmet e, ev a bi zehmet e. Gotin lazim hûn dîn bibedilînin û Xwedê keçik birin, Xwedê jin birin, Xwedê alem kuştin. Hata ez î saxim ji bîra nakim. Çaxê qîçekê ji ba min biben û jinekê biben û yekî bikujin û ez nikarim bipeyivim ev a bi zehmet e. Min ji vir hemî ji Girzerik revîn çûn heta Qerêc. Li Qerêc hemû kom kirin birin. Jin û mêr hema birin kî derê birin nivûsê. Jin hemû birin nize Sûrî, nize Mûsil, nize bi xwedê birin jin. Em hesabê 15 rojan nivûsê de man. Ji nivûsê em berî şiva birin. Taliyê kala min wecbek birin wecbek ma. Wecba dijî birine Til Lehfer. Ji Til Lehfer em di sê rojan li hepsekê kirin û birin kî derê Kesir Mehrar. Ji Kesir Mehrar em kin fedrekê man. Pez bû, nizanim çî bû. Hema heta tu bêjî bes pîs bûn. Qîçko ew dibirin, jin dibirin, alem kuştin. Ew ji Kesir Mehrar em birin Til Lehfer. Til Lehfer heta eqlê me Heştê meha çar. Heştê meha çar 2015 em wecbek berî berdan, wecba dî em berdan. Em anîn kî derê, em anîn ba ba pêşmerga nizanim Kerkûk bûn zekî derê û ji wir em anîn Erbîl û ji Erbîl em anîn ber Şîxanê.